Li Tirkiyê piştî hevla darbeya leşkerî ya 15 Tîrmeha 2016 hema hema hemû dam û dezgehên Kurdî û komeleyên dersa zimanê Kurdî didin hatin girtin. Yek ji van komeleyên Kurd der bû ku li Enqera paytexta Tirkiyê di sala 2004 de hatibû avakirin, perwerdehiya zimanê Kurdî dida û parastina hunera Kurdî dikiribû. Piştî çar salan li Enqereyê bi banga Dem dema hînbûna Kurdî ye, komeleya Dem Derê hate vekirin. Ev komele ji ber şert û mercên vîrusa koronayê dê pêşî bi online dersên Kurdî bide, piştre jî dê rû bi rû dest bi dersan bike. Yek ji damezrênerê wê komeleyê û di heman demê de mamosteyê zimanê Kurdî Önder Bayındır, proseya vekirina wê komeleyê û plansaziya li pêşiya wan ji bo Kurdistan 24ê rave kir. 2016 vir vel vê derê saziyek ku em bêjin bi rêk û pêk li ser Kurdî bixebite nîne. Di vir de jî valahiyekê girîng heye. Ji ber ku gelek daxwaz jî hene ji bo hînbûna Kurdî. Anha me jî biryar da ku nû ve em dest bi xebatên xwe bikin. Em ê yek yadarê de dest pê bikin. Herî dawiyê derdora 200 xwendekarî serî lê dabû. Derdora 11 mamosteyê me anha hene ku em karibin bidin. Di vê navberê de kurmancî, soranî û zazakî em dersan bidin. Niha ew ê li ser Zoomê be lê ji bo pêşerojê em amadekariyên xwe dikin ku em ê saziyê jî ava bikin. Her wiha derbarê armanca wê komeleyê de jî mamosta Bayındır dibêje, ji bo ku pêşiya pişaftinê bê girtin, hemû dewlemendiya zimanê kurdî bê parastin û xebatê kurdî bên belavkirin, wan ev komele ava kiriye. Ji salên notî vir ve ji ber polîtîkayên em bêjin koçberkirinê em zanin ku êdî Kurd nikarin zimanê xwe biparêzin, nikarin bi zarokên xwe Kurdî bidin hînkirin. Ev xetereyekî mezin li pêşiya me ye. Ê a din jî ana em ku em behsa neteweyê dikin, netewe li ser hîmê ziman ava dibe. Yanî bê ziman tu nikarî qala neteweyê bikî. Bê ziman tu nikarî qala çandê bikî, bê ziman tu nikarî qala dîrokê jî bikî. Wek hûn zanin li ser kurdî zext gelek zêde ne û ji ber wê yekê jî kurdî di bin xetereyê de ye. Xebatên kurdî bila belav bibe ji bo vê yekê me got dem dema hînbûna kurdî ye û me pêngavek avit. Komeleya Dem Derê ku di yekê Sibatê de li Enqera paytexta Tirkiyê hatiye avakirin, dê di yekê Adarê de li ser torên civakî yên medyayê bi online dest bi dersên Kurdî bikin. Her wiha kesên ku li Enqere û derveyê Enqere dixwazin beşdarî dersên Kurdî yên online bibin jî heta 24 Sibatê li ser malpera komeleyê dikarin qeydên xwe çêbikin. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.